بێژنا دەنگێتە نایێ ji bajarê evînê mîrê saz û awazê çavê min te nabînê sêwî maya sazata melûl û pir xemgîn e çi ji bilî destê te têlê wê bihejîne çend stêr û gelawêj ve mirîn û rijiyan wer ezmanê hunerê bûye reş û taristan yek stêr ritm û newa yadî her saza bedew yadî ew tîpa bûha piştîwana êdî hew mîrê saz û awazê em Kurd ser şopa teman li bihuştê tûrazê yan Kurdistan yan neman Kurdistan ya neman em Kurd li ser ya xeman bo Kurdistan rengî em tevjêre